Roja bi xêr, îro xelekeke me bi kurt li ser helbestvanekî kurdî mezin lê mixabin pirrek mumkîn e ne navdar be li cem gelek miletê me lê helbestvanekî gelek mezin e û bandora xwe gelek mezin hebû di dema xwe de. Helbestvanê me bi navê Esîrî ye. Navê xwe Ebdulxaliq bin Şêx kurê Şêx Husênê Neqişbendî. Navê xwe yî wêjeyî navê edebî bi navê Esîrî. Esîrî di helbestê xwe de navê Esîrî bi kar tînê. Wek em dizanin di dîroka edebiyata me kurdî de her helbestvanek navê xwe çi bêse navekî din, navekî edebî, navekî wêjeyî dema dikeve helbestê navekî ji xwe re hildibijêre. Yanî mînak em ser dikin Şêx Mûs navê Cîgerxwîn hildibijêre, Mileyê Cezîrî navê Nîşanî yek cara hildibijêre û ew adetek e li cem helbestvanên me Kurd. Ebdulxaliq kurê Şêx Huseynê Neqşbendî wek me gotî navê Esîrî tê naskirin roja îro di edebiyata kurda kurdî de bi navê Esîrî. Taybetmendiya Esîrî ji ku tê? Em karin bêjin ji qonaxa duwemîn e. Yanî qonaxa yekemîn ji helbestvanên kurd ê welatperwer Hecî Qadirê Koyî ye. Di dawiya sala 1800 de piştî wan Em ser dikin ê qonaxa dudiya Esîrî ye, Ehmed Muxtarê Çav e, Bêkes e û ji xeynî van gelek hene. Esîrî dema em jiyana wî em dixwînin, helbestê wî em dixwînin, em dibînin birayekî xwe yî mezin heye bi navê Necmiddîn Efendî. Ew Necmiddîn Kerkûkî. Bandorek gelek mezin birayê Necmiddîn li ser Birayê Esîrî bi navê Necmidîn Kerkûkî li ser birayê li ser helbestvanê me Esîrî yanê bandora gelek mezin heye. Bi xwe sala Esîrî sala 1890 li bajarê Kerkûkê ji dayika xwe bûye li qatê li qada Elî Huseyn hareteke bi navê Elî Huseyn. Wê demê Xwazanê zaroyên me Kurd yanê ê dema diçûn dibistana û dibistan û zanîngah ne wek roja îro bûn. Medreseyên Kurda hebûn li Kurdistanê di her bajarina medreseyên me Kurda hebûn. Wê demê jî medrese di mizgefta, di camiya de, di hucrata de dihatin xwendin. Esîrî pir li pir bajarên Kurdistanê digere ji bo hînkirina û perwerdeyiya ilm. Derê bajarê Sefirê, derê bajarê Sinê, Mehbadê, Silêmaniyê, Bana, Saqizê, Kirmanşahê li gelek bajara digerê ji bo hînî ilmê bê û dawiyê jî vedigere bajarê xwe Kerkûkê. Di sala 1924 a de wê demê Esîrî îcazetnama xwe werdigire, distîne, îcazetnama xwe werdigire wek şehadet teherruc e roja îro em karin bêjin li ser destê Mile Elî Hikmet Siyamensûrî. Ew jî mileyek bî, mileyekî gewre bî di wê demê de Elî Hikmet Siyamensûrî îcazeta xwe ji dest wî digire. Di wê demê de yanî gelek ilim dixwendin taliba yanî şagirtê wê demê bi pir ilma hebî ne wek roja îro ixtisasek xwe tenê hebî. Em ser dikin esîrî gelek jîr bî di ilmê zimanzaniyê de, ilmê luga de, xitabê de, mantiq de, ilmê kelam de. Taban wek tefsîrê Quran û tecwîd û gelek van ilmên wê demê yanî gîl ezber kir û ji ber kir esîrî. Sala 1924 a wê demê em ê sekin guhartinek 100% guhartinek mezin dikevê fikra esîrî, romanên esîrî, jiyana esîrî. Wê demê sala 1924 a Necmidîn Kerkûkî birayê xwe yî mezin esîrî diçîne Stenbolê. Dema esîrî tê Stenbolê hevdîtinekê bi Şêx Ebdulqadirê Nehrî kurê Ubeydullah Nehrî re dike û wê demê Stenbol wek em zanin navenda rewşenbîr û ronakbîrê Kurd bûn hevdîtinekê bi wan re jî dike û gelek û paşê vedigere bajarê xwe Kerkûkê. Lê bi rastî belgname di nav destê me de tune. Gelo ji bo çi esîrî hat Stenbolê? Lê wek em zanin hatina xwe ji bo Stenbolê ji bo doza Kurda bû, doza miletê Kurd bû. Ew yekemîn sebeba xwe hatina Stenbolê bû. Hatina esîrî bajarê Stenbolê wek me gotî bandorek gelek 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 mezin di hişê esîrî de, di ramanê esîrî de, di rêbaza esîrî de, di her di jiyana wî de bandorek mezin ew ziyareta lîst û hat gihartin. Lê em ser dikin esîrî berê helbestvan bû, rast e. Lê helbestên xwe ser yarê bûn. Meyê, yarê, fîraqê, hicranê, hezkirinê, eşq û evînê, yanî piskê yarê, xet û xalan ew bû. Mey bû, ew bû. Lê em ser dikin piştî hatina xwe Stenbolê diguherê dibê perwanek ji bo eşqa miletê xwe û welatê xwe. Berê perwane bû, lê perwana yara xwe bû. Lê roja îro em ser dikin guhartina xwe bû ji bo welat û milet. Miletê xwe. Dîsa ser jiyana wî em berdewam bikin. Sala 1928 bavê esîrî Şêx Huseynê Neqşbendî rehmetî bû çû ber dilovaniya Xwedê. Wê demê me got bavê gende xwedî tekiye bû. Tekiya Neqşbendî ew jî rêçek Sofiyan e, terîqa Neqşbendiyê li Kerkûkê tekiya xwe bû. Dema bavê xwe mir di bin di bin tesîra birayê xwe Necmedîn Kerkûkî wê demê got her şûn bavê xwe tekiyê her li tekiyê kar bike û irşadê bike li tekiyê cihê bavê xwe bigire. Û bi rastî çû ket tekiyê bû şîna bavê xwe û di sala 1909 de bi rengekî fermî, resmî tekiya bavê xwe dimeşand. Di wê demê de him di tekiya bavê xwe de yanî umûrê irşadê û murîda dimeşand û him jî karê çandiniyê dikir, cûtariyê dikir, karê zîraetê dikir. Bi van dikarna. Heya sala 1935 a. Sala 1935 a de bû nivîskarekî resmî yanî katîbun resmî di dadgeha Kerkûkê de, mehkema Kerkûkê. Çawa bû wê demê bû katib? Wê demê de kesayîtekî Kurdî bilind bi navê Merûf Ciyawok wê demê serokê mehkema îstinafê bû mehkema Kerkûkê, dadgeha Kerkûkê. Bi alîkariya Merûf Ciyawok û yanî û bi desteka Merûf Ciyawok wê demê bû memûr, bû muwezzef di katib sîfetkê resmî di mehkema Kerkûkê de. Wê demê di mehkemê de 20 sala dewam kir. Yanî 20 sala xizmet kir mirovekî katibkî resmî bî di mehkema Kerkûkê de. Lê sala 1958 teqawît bû, emeklî bî wek Tirk dibên, em dibên teqawît bû ji kar hat mala xwe û çû ber dilovaniya Xwedê 50 Hizêranê sala 1962 li bajarê Kerkûkê û li goristana Şêx Mihidînê Kerkûkî hate veşartin. Ew bi kurtahî em karin li ser heyatê helbestvanê me yî mezin Esîrî. Taybetmendiyên Esîrî rengê gende mirovekî zexm bû, dirêj bû, li ser xwe bû, rûken bû, zehr û zimanê xwe gelek xweş bû. Yanî wek em dibêjin bi çûçika re çûçik bû, bi mezina re mezin bû. Ew yanî yanî sîfetên sîmetên xwe xwe bûn. Yek jê jî em karin bêjin heya roja mirî nezewcî. Ew jî taybetmendiyeke wî bî heyatê xwe bi tenahî derbas kir. Ne jin, ne zarû, ne qiçik yanî heya roja mirî nezewcî. Taybetmendiya xwe din jî hebî qet nediçû ziyareta malê hevalên xwe, dostên xwe, mirovên xwe nediçû mala kesekî, tim li mala xwe bû. Ger îşekî xwe hebe bi hevalekî xwe re mektûbek, nameyek jê re jê re rê dikir, yanê xwesteka xwe jê re digot. Ew qasidek mirovek dişand, yanê filanî îşî xwe vê re heye, nediçû malê ti kesî. Yanê ziyaret ziyareta kesî nedikir û nezewcî jî heya roja mirî. Dostaniya xwe gelek wê demê bi rûnekbîrê Kurdan re dostaniya xwe mezin hebû. Wek bi Cîgerxwîn re dostê xwe bû, Mihemed Emîn, Zekî Beg, Husên Huzniyê Mukriyanî, Refîq Hilmî, Merûf Ciyawû yanê navin kurdperwer bûn wê demê dostaniya xwe gelek mezin vê re hebû. Lê tiştekî girîng mixabin jî heye. Helbestên wî heyanî van helbestên destpêkê nivîsandine heta heta sala 1920 a wê demê helbestên xwe evînî bûn. Evîn û eşq bûn seriyarê. Helbestên xwe hew giş şewitandin. Yani helbestên xwe evînî negihîştin dest me bi xwe şewitandin. Ina wê demê nirînik didî miletê min belengaz e, şermezar e, belawela bûye, feqîr e, hejar e, welatê min bindest e û ez jî xema xwe û xema min yekemîn yara min bê û çavê yarê û firaq û hicran û eşq û evîn ew bi nirîna gihinde cihê yanî Cihekî ne tiştekî baş e, heqa mirov xemê welatê xwe û miletê xwe yekemîn bê, ne xema keçkekê û porê yarê û zilfa û zilfê yarê. Ji xeynî dîwanê xwe yî helbestî, dîwanê xwe yî şi'rî, derdorî çar kitêbin xwe, çar kitêb, çar pirtûkên esîrî jî hene, yani em karim nivîskarek e, yek jê ferhenga kurdî-kurdî. Lê mixabin mir bi dawî nekir ew ferhenga nîvçe ma. Ferhenga kurdî kurdî peyva kurdî dinivîsînê û şîrovaya vê peyvê dike. Kitêbek xwe din heye ferhenga kurdî erebî. Peyvek kurdî tînê û wata vê peyvê, mana wê peyvê bi erebî çi ye. Kitêbek xwe din heye biçûk e derdorî 29 rûpel in wek rîsaleke em dibêjin bi navê dîroka jiyana mirov ew jî kuteybik e. Kuteybik xwe din heye ew jî biçûk e li ser jimarê, riyadiyat ew matematikê. Yanê emeliyat teqsîm in, darb in, jê çûn, zêdebûn bi vî rengî ne yanê emeliyatin hîsabî ne. Di wê demê de di dema esîrî de di gelek rojname û kovarên kurdî de helbestên xwe hatine belavkirin. Wek Diyarî Kurdistan, Kovara Diyarî Kurdistan, Kovara Hatay, Zarî Kurmancî û xeynî van de helbestên xwe di gelek ciha de hatine weşandin rehma Xwedê lê bê. Em ê niha yek helbestên yek ew çend malka em ê ji we re bixwînin ji helbestên Esîrî. Esîrî bi xwe wek em zanin bi zimanê soranî helbestên xwe nivîsandine lê hatine wergerandin bi zimanê bi zaravê kurmancî em ê yek malika ji we re bi zaravê kurmancî bixwînin. Helbestekî xwe malkek xwe heye yek malkê kesê pêwestî bike xakû na xakû ranepêçe wetenî. Weten wê demê peyva weten yanê peyva peyva welat. Ew gel qîmeta wê tune ye heq jê re nebêjît medenî. Yanê di vê malkê de girê dide mabênê mirov heyanî pêşketina mirov, medeniyeta mirov hatiye girêdan bi hezkirina xwe ji welatê xwe re. Ger mirov çiqas ji welatê xwe hez bike weqasa em dibêjin şehristanî ye û medenî ye lê dema hezkirina xwe ji welata xwe ji welatê xwe re kêm be weqasa wehşî ye û hovîtî ye û mirovekî hov e negihîştî mustewa medeniyetê. Belê. Helbestekî xwe jî dine bi navê navê helbestê wijdan wijdanê esîrî. Ger edîbî û dixwaze te û daxwaza te a serkeftina kurdî heye, terka eş'arê eşqbazê bike ger bîra te heye. Hew xîtaba xwe şaira ra, ey helbestvan, ger tu yî edîb e û tu daxwaza serketina serkeftina miletê xwe kurda dikî, terka eş'arê eşqîbazî bike ger bîra te heye. Dest ji van hezkirinê yarê û eşq û heyanî sibê şev xewa te nayê, dest ji van helbestna berde. Şiirên dîrokî bibêj ji bo hişyariya miletê xwe. Helbestna bibêj, şiirna binivîsîn, bila miletê te di xew de miletê xwe hişyar ke, mafê xwe bixwaze, haj xwe hebe, ne tu jî heya sibê heya li ser evînê tu dinivîsînê. Rêberê ilm û perwerde be. Ger eqlê te heye. Miletê xwe hişyar bike, fêrî ilmî fêrî ilm û edebê bike û yanî gelek yanî yanî bi vî rengî helbestên gendene. Lê wek me gotî ji soranî dema werdigerin zarava kurmancî gelek yanî şîraniyê helbestên esîrî diçin li ser gende. Belê. Malkek din jî em ê ji wan re yek din jî bixwînin. Belê. Elmuhim hewa heya vir û saeta we xweş û Xwedê ji we razî be. Saeta we giya xweş.